Dem baş temaşevanê me hêja û xêr hatin ber ekrana Laliş TV. Hûn zanin wek her car ji gund hetanî gund em dibînin miletê me ku jiyana xwe derbas dike em dime mêvanê wî gundî. Rêwîtiya me îro wê derbas bibe gundê Hûşakirtê. Ka em bi hev re bibînin gundê Hûşakirtê çax kar û aboriya xwe dike. Roja te xêr birê min. Ser çava birê min. Navê te xêr xwe bide naskirinê. Navê min Mays e. Ez dijîm gundê Şevertê. Kurê emûmê Nevî Mecîd. Birê min ez em cara pêşî hatine gundê we dixwazim em bizanin miletê me hûn ça jiyana xwe derbas dikin hûn çiva mijûr in? Jiyana me zaf baş e em dijîn tev Ermeniya kal bavê me vî gundî de debirîne na em didebirin tev Ermeniya dijîn em em bijin pirsê me tev evî miletî tune ke baş ke pak em mijûl dibin heywan xweyî dikin heywanê me ne diçine çiya banya hay seyî birin. Diçin kîjan zozanê heywanê me zozan e erê? Erê heywanê me zozan e em diçine Qukasyanê çayê Qukasyanê gundê Başkûxê hemû tişt pak baş. Hûn pez xweyî dikin yan dewar xweyî dikin birê min? Min çend sal pêş de heywanên min dewre bûn, min dewar firot niha pez xweyî dikim. Yanî çan e baş e karê wî rind e baş e? Baş e hemû tişt pak e baş em bêjin tiştekî tengasî tiştekî ew tune gi pak baş. Tifaqa vira miletê me çan e baş e tifaqa wî hûn hev ra hûn cihaltî ça hûn hev digirin nêzîk bûna we çan e? Bê serê tifaqê neke bê serê milet neke. Gele baş e, gele baş e. Em bijin tifaqa miletê me gi kişane çûne Ursêtê em bijin kurapên wan gi çûne dîsa em çend malê baş qene malekî remûşe heye xwedin bê serê lawika neke. Tifaqin wele tifaqin. Rê hatina tifaqî de nekeke. Mezna hake mezna hîn bûne. Hatina baş e. Zav razî ne birê min daxwaziya te xilaziyê temaşevanê me hêja re xerîbê xwe re dikarî du giliya bêjî Laliş TV'ê re. Ez xerîbê re bêjim xerîbê xwe re bêjim bira sihet bin qewat bin Laliş TV jî bira xweş be rûberî dinê be em bêjin dengê milet dengê cimatê Gi ça merî bê ça bêjim gi bide naskirinê naskirinê. Zav razî ne xatirê te birin. Ser çawa. Roj xêr te me tê Xêr ser çava. Kerema xwe tê xwe bidî naskirinê. Ez qîza vî gundî me, qîza Amedê Xidir im, xwişka Têlî Moskov im, bûka vê malê me, bûka Mehmûdê te yo. Qîza gund im, bûka gund im. Tu çend salî me tê çend? Ez 64 salî me. 46 sal vê malê de me. Lê qet dî me re tiştekî iş emrê xwe gilîkî tiştekî baş eke em bizanibin. Bûka gund bûme, gundê me gelek gundekî baş bûye. Êzî gundê me gele tivaq bûne, gele hev re heyf bûne. Xwişka xwe re bêjim. Niha de Hatiye guhastinê qewlî filavayê kirin îl guhazar kisan mêktîv. Îda hemû tişt baş e, şikir mala xwe tê. Berê wekî rojî dibûn, eyda êzdî di eyda xirdinevî. Gundê me de bavê min ê Remê Amedê Xidir, Bekirê Şero, Mecîtê Îsa, Şêx Mecît, Efê Şêx, rojê rojiya, rojê xirdinevî, rojê êzdî di êvarê dihatin hev re paşîv dikirin, êvara sibe êvara fitar dikirin rojê xwe. Gelek baş bû. Lê naga mala bavê min giçk vira bûne. Niha gi Yaroslavê ne. Birê min haşvapayê vî gundî bûye. Kasîrê vî gundî bûye. Niha zarê birê min ku Yaroslavê ne. Malê tiyê min dîsa Ursêtê ne lê vira jî hene. Aha te çi dixwazim we re bêjim, bêje ez bêjim. Belê te jiyana xwe, jiyana te rind derbas bûye lê cihal hevek ji sava cihaltiyê xwe xeber de. Cihaltî te berê sabiye Serê me bi hetan huj girêdayî ye. Lê tewaqa mêzîxanê nago heye. Bira qîzê xwe yê êziya 15 salî da nedine mêr. Tewaqam tenê ew e. Dîsa bira nav in namûs bin. Ez bona namûsê serê xwe dim. Lê şikir navê Xwedê heta niha hecka malê çiyê min, hecka malê bavê min, hecka qîz bûkê me hilan tiştê xirab nehatine ser. Miletê me êzî dîsa namûsa xwe, qedrê xwe, qîmetê xwe digirin. Lê bira qîzê xwe ji bidine xwendinê, bira pêş de herin, bira hev nas bikin, bira îzin bidin qîz xort hev re xeber din paşê hev bistînin. Qîza neve 18 19 salî wekî bizan ve xasî kê ye, xesûr kê ye, baltûz kê ye. Qîz yek jî tewaqa min xasiyê niha jî hene. Dîsa ez dibêjim tewaqa min gelek xasiyê niha hene. Qewlî filava hûn dalar bardî dibin. Ça bixwazin hûn ê wê zarê bîne kirasê xwe. Zara panzdeh şanzdeh salî hûn dibin, tewaqa min we heye gelê Êzdîxana, xwişk biratî, hûn bipên. Ew ê zarê wekî sixaliya wê hebin kirasê xwe de xwe kin. Tengî nekin. Zar e. Hûn ça bixwazin hêsa bizbirînin. Metê can, çend zarê te hene nevî cirkê te? Çar zarê min hene. Du kur, du qîz. Kur qîzeke Mûrsêtê ne. Qîza min e mezin, çavên birce mêrî û çar rehma Xwedê lê şikir mala Xwedê. Sê qîz kurek ya wê ne, du qîz kurek ya kur e. Du nevî çirk ya kur e, şeş heft nevî çirk ya wê keçikê ye. Du nevî çirk ya vê keçikê ye. Şikir du nevî jî ya vê ketî ye. Sê nevî. Belê Metê can bira Xwedê xake cînartiya vira tevermaniya çi corekê Metê can? Gele baş in. Gele ço neferê malekê. Hev ra baş ça dibêje vê mehelê de gidivên hêrîk dadî min ra. Gele baş cînarne gele baş in gele heyf in name de xiravî tune biye em kal bava cînarê hev bûne gele baş in hev ra gelekî. Belê Metê can zevraz ne em zanin wekî emrê gund hêsa nîne hûn pê çi mijûl dibin? Te heywan jî xwey dikin xweliya jî dikin law gele cefaya rast e lê gere bikin. Xwedê gotiye te hereket min bereket. Erê tu dibêjî heywan pez e yan dewar e? Na dewar e. Dewarê pûtê. Dewarê pûtê xwey dikin, xweliya dikin, deve jî daniye, bîber jî daniye, bamîdor jî daniye, hemû tişt jî daniye. Gundî ne. Gere bikin bijîn. Halê gundî ew e. Zav razî me Metê can Xwedê saetê bide te. Metê? Kuy? Nanê te ya silametî be, bereket be. Me tu çend heta nanê te bibêje. Herî. Me re bêje tu çanî çi dikî? Şixulê malê, qîza min şûştinê, veştinê, zarê xwe, şikir kurê mezin dixebite, kurê min dinê jî aliyê em bê malê malê dike, malxê min jî hawira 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 ah qîza min. Me tu çend lê ew çi ye em bên min pêşî dihazan wekî pê tendûr nan dibêjin niha jê dê çi bijî pûr e. Pûr kiriye qîza min kesîm tine qîzê min ne virane qîzeke Fransiyê ye mêr kiriye yek jî vira Erziniyê mêr kiriye kesîm tine ez cînarê xwe Ermenî dikin azî can. Ah. Ça bijî pê pûr da hêsayê were. Erê me re hê hêsayê înterês niye jî. Erê qîza min. Ça divê ez qîza mala çê me, neviya zahar im, qîza zirbe me, kûreken dê dimînim, qîza min maleke baş, hatine maleke baş de dimînim şikir, malxê min jî merikî marîfet, merikî a ku ratnî, rehme miriyê we be, xezûrên be, xezûrên min merikî marîfet, ser ji xwestiya min, ez bûkeke mala çê me şikir. Şikir mala Xwedê. Çend sal e vî gundî bûkî Metê can? Êdî 40 sal e, çend sal e? Roja te xêr kekê kino. Ser çava Rizgan can, ser çava birê min. Tu çanê baş î keko can. Mîseyên dawa çê te rizqê te çaxa te rast bin komê êzdî xana me baş î willa çim birê min. Kekê kino em cara pêşên hatine gundê we. Em gundê me kî derê miletê me jiyana xwe derbas dike em dibine mêvanê wî gundî. Em îro jî bûne mêvanê gundê we. Erê. Laleş TV serçava hatiye. Ez şama şikirdar im. Wekî topa dinyayê miletê me bela bûye, qirar cî de maye, rema apê Mîrze ve. Neqş nîgarê kal û bavê me hiştiye topa dinyayê wekî milet bele qirar cî de maye. Jireta me çêke wele bî nekin ki apê Mîrze Rizgan can gele bira. Emekî milet per û baskê milet apê Mîrze. Ez kor Mistefa wî mêrî mêrxasî nava dinyayê miletê me hêz zêde hemû ke qerarê me hebûn hene hinek cem gelek enda bûye lê apê Mîrze esa nexşekî çêkir seba miletê me em kîjan êzdî heta heye ku dimîne borcdar e seba apê Mîrze ziyaretê serê xwe be ziyaretê dane reme apê Mîrze re bixwaze. Zar zimanên me nake bî apê Mîrze wekî teme nîne lez tadim ber ziyaretê û tadim ber meqberê apê Mîrze tadim. Ez zanîn çi bim Rizgan hinek hinek dinê xwe bîr kirine. Lê xwedê min rêya rastê dîsa ne derengê wekî mesela rêya rastê dîsa kal bavê min çeştin em bozin kal bavê xwe bikin. Wekî gora Şêx Pîre nakî bala gora bavê xwe bike. Bavê te hegiya ser tu jî wê riçê re. Bavê te sanî be çira wê riçê delî pe riçê başka riçê. Bira ziyareta Laliş Nuranî Êzî Deso her ev siyarê mala diye Zul Sultan Ezîz Mê mînekê ziyade şems û fex nastin şixu ber şî xisin hezuman dawa çê bikin ser riya rastiyê çi biye dî biye dîsa bê ne derenge birêm ne derenge çimkî em wan ne ziyaretê me hebandin me qerara dînê me nexşên kal bavê me em borcdaran xwe kin gele bira. Hadê saetê bide te keko can em zanin wextê şêx şêxê me mane pîrê me me ziyaretê me nex nîgarê xwe em timêj gerî xwe kin û heta hetê xwe kin ça tu wek şêxê me em bêjin pêşekêşê ha milet çima miletê me şêxê me zarê wan ça tu wek şêx çima hîn nabin yan em bêjin tu tê çi bêjî em bêjin cehaltiya me seba şêxê şêxê cehalê me xortê me bira hîn bin em bêjin pirsê miletê me pêş bivin ça tu ça dinêrî wê wê tiştî. Gelekî rast got û cava Sicadîn serda serda Mîr Sicadîn serda şade ye. Û ez şama şikir dam dîsa mêvan mêvanê ocaxa Mîr Sicadîn tev nanê yem tev dereca pirsa tev komê êzdî xana me. Ez dixwazim wekî cihalê me pey rêçê kal xwe bîr nekin. Zanîn çi? Ez biçûk bûm bûm rehmetê Şêx Tayar kurê ez kinyazim kurê Şêx Tayarê me. Şêxê Mala Mîr Sicadîn im. Got lawo wekî tu Şêx qelokî nizama sebeqî nizanî nanê mala Sicadîn ew nexwe. Tu gere hîn vî tu yê xwe tu min cavê xwe çi cûre bidin. Tirêq wekî bê qapê mesela qapê me tirêq nizam ew çi be min teqî nevêje. Kurê min mezin navê te bavê min ser e. Xedir jî navê kalkê min ser e. Xedir ilimdar e. Qewla zane, beyta zane. Saletê bû qilaq dikir got lawo Min re got bavo ez qewla hîn ke bavo min re soz de diyem çi emrê xwe de tiyan û çeşa digot min re bavo hîn kiriye salatî hatiye bikin min dîsa ew gotiye de xwe hîn biye zêde kiriye elim Em zav razî ne kekê kino wextê te wade dît tev me tu xeberdana xwe diwî. Ez dixwana silav dikim ça kurê şêxa kurê mala Mîr Secadîn Topa dîn Ellayê ve wan mêra mêrxasa kor û tadin ber meqberê wan şêra û mêra û şêra bira wisa Ellayê ve ev pirsê evî dewletê bê safî kirinê dereceyê qencê birê. Zav razî ne xatirê te bikin û. Cadîn dawa çêwe be ocax heref siyarê ma de laş taw sîmek dawa çêwe. Zav razî ne xatirê. Ser çavê. Roj xêr ewe. Xêr ser çava wetine. Çanin. Xwedê saetê bidir. Kerema xwe me tu cotî xwe bidî naskirinê. Ez. Ez qîza Bekirê Şero me. Vî gundî bûme, vî gundî jî mezin bûme. Şikir malê me pak in, baş in. Em pak in. Nav me de farqî tune. Hemû tişt normal, pak. Baş. Kê em bijin her kesekê weke xwe dijî. Weke xwe dijî. Nika çi bêjin? Şoxil moxilê xebatê ye, çol e, ew e, ti ke nedî. Tenê bira cimet pak ve, bira qewlî gotî va welat hevekî bisekine, guhê me jî biseqire. Em çi bêjin idî? Tu çend salî vê gundî bûkî me tê çend? Çend salî tîva 60 tîva 60 niha da. 60 niha da ez vî gundî bûk bûme. Qîza vî gundî bûme. Qîza vî gundî bûme. Tîva 60 niha jî bûk bûme. Çend zarê te ne me tê çend? Çend? Pênc zarê min bûn. Çar kur, qîzek. Kurekî min çû komba xwe mala wî xeniqîn heşt salî bû. Çavê min reş. Rema xwe dilê be. Rema min wî û reş. Kurê min sa bû niga sê kur qîzek. Şikir neviyê min hene, bûkê min hene, aqil, marîfet. Deng hes tişte tune em xwe re dijîn rind baş zaf baş e. Wê wê de êdî herekê çûne du kurê min welatan in. Qîza min jî zavê min şêr da enda bû şerê pêşiyê lapiyê pêşê Qarabaxê. Heft qîzê xwe da mêr. Şikir heft neviyê wê hene. Keçika min jî mala me de ye. Pak xwe re aqil xwe re dijîn. Zaf baş e. Ew wê de dî çi bêjim ez? Belê me ti çend lê gundê we de êzdî zaf hene yan na? Çend malê êzdiyan e? Êzdî berê gele hebûn. Niga donzdeh mal in. Temam çûne, kişiyane çûne. Yê xanmanê xwe firotiye, yê em bêjin malê xwe hiştiye çûye. Temam kişiyane çûne, kes tune dî. Lê mane ew çi ye wekî dê lê diçin? Mane ew e nikarin xwe xwe bikin. De berê kolxoz bû, rind bû, rind dijîtin, rind dew dikirin. Nika jî xalî par kirine, herekî xalî xwe merî heye, mêrjin mezin in, nikarin mişagêl bikin, nikarin xaliya bikin. Wê wê de jî dî Wisa ne, çi bikin? Belê Metê can lê hûn vê gundî de hûn bi çi mijûl dibin? Şikir xalî me hene, darê me hene, darê şeftela hene, darê zerdela hene. Ê te re bêjim me weke 2500 metrî pamîdor daniye. Sê tina mêzê me hene, me kiriye kartol, zerdele, hûrmûr. Temam, em tiştekî mehlûm namînin, normal xwe re dijîn. Pak in. Em ji te zaf razî ne, Xwedê sihetê bide te malî ava te re. Xwedê sihetê bide we jî, bira miletê me baş ve, sihet qewat bin, bira ça divê miletê me de xîret heve. Malê ocaxa jî sihetê bide we. Malê ziyarete jî sihet qewatê bide we. Em zaf zaf jî ji we razî ne. Êdî ez çi bêjim. Em ji we razî ne me diçin. Roj xêr te xwişka min. Em ji Lalîş TV ne. Serçava hatine. Xwişka min dî kerema xwe xwe bidî naskirinê. Navê min Tîna ye. Ez bûka Memê me, vira şeve rûtê. Qîza Îdeliyê me. Mamîdokî me. Navê bavê min Emer e. Çend sal e çend sal e tu vî gundî bûkî? 21 salî. 21 sal e weke ez vê gundî de dijîm erê. Çend zarê te hene? Pênc zarê min hene, sê qîz kur, du kur. Xwedê xwe ke qîzê te mêr kirîne? Erê, qîzeke min mêr kiriye, şairarê mêr kiriye, bûka mamîdoka ye, qîzekî wî jî heye. Hûn ê we zar xwe daye xandinê yên na? Na, rastî malê xwe di nedaye xandinê. Xazginiyan gelek bûn. Sewra jî me zû da mêr. Lê xortê me nadin xandinê. Dixwazim, dixwazim, wede bê, erê dixwazim. Qîza jî, keçika jî her qîzê xwe jî dixwazin bidime xwendinê. Hûn li vê gundê hûn pê çi mijûl dibin? Çar roja xwe derbas dikin? Em dêwêr dikin, em çolê dikin, zerdelên me hene, şeftelên me hene, em pê wî dijîn. Gundê mala bavê we de ekî we digot mekteba êzdikê hebû yan tune bû yan jî ya vira heye yan tune? Na, tune ye. Ne gundê mala bavê min de heye ne ji vira heye. Mane çi wekî tune ye? Tune, nizam. Vê gundî zaf êzdî tune ne sewre yan çi? Êzdî vê gundî hene, mirîdxane yekî jî şêx in. Lê gundê mala bavê min Îdeliyê gelekan êzdîxane. Lê tune ye û rej tune ye. Zar we êzdîkî rind zanin, hez dikin zimanê xwe? Erê, ça na. Zimanê me ye, gerekî zanibin. Ça gerekî hez bikin zimanê xwe. Belê xwişka min kî ewledê te hene tu dikarî silavê xwe wana re bişînî. Ez silavê xwe dişînim gişka re, êzdîxaniya gişta re, bira gijî xweş bin. Perrê Xwedê ser gişta be. Xwedê sadê bide te xwişka malê ve te re. Roja te xêr. Ser çavên min rahatî birê min. Tu çi karê dikî te çi dikirî? Min av dan kir, av hate birînê. Na jî heveke bi giye ew dike. Şînkayê radive nahêle. Şînkayê temiz dikin. Çiqa ew dive nahêle wexta av pêş de here. Sewre jî Ew şînka jî derdixin me rizgar. Lê tu xwe bide naskirinê tu kê yî, kengê ji dayikê bûyî? Ez şêxê mala Miraza me. Mala Temê Teto me. Navê min Sûrî Gez, bûme tîva 66 a. Em çar bira bûne, xwişkek. Na em mane du bira, du birê min Reme wan ve niha tene ne em mane du bira birê min î mezin yek jî ez yê ortê me. Birê min î mezin xaxa şikil çi ye gişî ew şixulê wî nava wê de hene Sêvdîn gişk lê nas dikin. Vira tê Ursê tê jî. Vira ye em ê niha têkevne mala me hûn ew çi şikil xaxa kiriye sava miletê êzdî Egî tê pê çavê xwe bivînî ew çi şixul kiriye. Em dikarin wî camêrî jî bi nas bikin. Erê karin xaxa na ne bire, rewan e. A, rewan e. Xaxa birê min î mezin e, xaxa şikilçikî zaf qaîm e. Na em ê şixulê wî bivînin. Hesa hûn gerek bivînin şixulê wî piştê sanin. Erê nav miletê me de xwe nabijim birê min e yê lapî qaîm lê Ez ça divînim şixulê xaxa şikilçiyê şiklê sa dike wexta ya Şêx Mîrzayê ya Nûrê ew ê xaxa sa şikil kiriye. Tu ew kulama zanî ne? Ya Rizgan Nûrê. Erê te na bivînî xaxa ça şikil kiriye ber şikeftê. Te me behsa hema Rizgan Nûrê kir tu ew kulama zanî yan yan kula. Erê ez hez dikim. Tu zanî ew kulama? Na ez nizanim ax birêz. Erê. Lê Ramazanan birêm nîye remetî xaxa zanibû. Ez ne ez vapşik ew mala bavê min divekî wexta bijim gişî kulama zanin pêştirî min. Zav razî ne xatirê te. Temaşevanên birûmet, bernama me hate ser xilejê xwe, wê carê jî em ê berê xwe bidine gundê we. Heger we li Ermenistanê jiyan ax kiriye, niha jî jiyan dikin, hîviya me bin em ê bêne gundê we.